Peyama kuştina Ebû Muhemed El Ednanî rêberê Komela Çekdarên Îslamî ya DAIŞ'ê ji aliyê ajansa E'maq ve hate ragihandin. Ew yek ji rêberên here bilind û yek ji kesên DAIŞ li sala 2014 peyda kirîn. Wezareta Berevaniya Amerîka dibêjit El Ednanî di hêrişeka asmanî li Helebê hate kuştin. Ew yek ji rêkxer û handerên kirdarên terorîst bû li Ewropa û çendîn welatên dî. Kuştina wî behreke ji operasyona leşkerî ya berfireh bi rêberayetiya Amerîka û beşdariya hêzên Tirkiye û şervanên xwecihî û ji wana yê Kurdan li Sûriye. Tevlîbûna leşkerê Tirkiye di Sûriye de behreke ji van operasyonan lê rêbirîbûna wan digel hêzên Sûriya Demokrat li Rojavaya Çemê Firat bû cihê nerehetiya Amerîka. Peyvdarê Civata Leşkerî ya Minbic Şervan Derwêş da zanîn ku hêzên Sûriya Demokrat û leşkerê Tirkiya gehiştine rêkkeftineka demkî ya agirbestê. Herçend e Tirkiya red kir li hevhatinek hebit lê Koçka Spî dilxweş e bi aramiya di navbera her du aliyan de. The United States welcomes the overnight calm. Amerîka dilxweş e bi aramiya şeva borî di navbera Tirkiya û aliyên diyên hawpeymaniya dijî DAIŞ'ê. Amerîka her du aliyên han didat tundûtîjiyan dijî êk û dû neken û divê sengiya şerê dijî DAIŞ'ê bêt. Merema derbazbûna leşkerê Tirkiye bo nav Sûriye şerê çekdarên DAIŞ'ê ye, ew ên çendîn caran Tirkiye kiriye armanc. Her wisa derbazbûna hêzên Kurdan bo Rojavaya Çemê Firat tirsa hevgirtina deverên Kurdan li Bakurê Sûriye bi xwe ve digirit ku Tirkiye dibêjit gefe li ser parastina wê ya niştimanî. Rêberekî bilindê leşkerê Amerîka dibêjit Amerîka bo hemû aliyan rûn û aşkira kir ku divê sengiya şerê wan a dijî çekdarên DAIŞ'ê bit û vekêşana hêzên Kurdan bo Rojavaya Çemê Firat piştrast diket. Kurd ew ên beşek ji hêzên Sûriya Demokrat niha li Rojhilata Çemê Firat in û ew soza daye me bi cih kirin û divê bête rûnkirin. Hêzên Sûriya Demokrat ne bi tenê Kurd in, Ereb û Turkmanên Sûriya tê de hene. Ew hêzên Minbicê kontrol dikin ji xelkê deverê pêk tên. Tirkiye daxuyaniya rêkeftina agirbestê digel şervanên Kurdên Sûriye red kir û soz da dirêjiyê bi operasyonên leşkerî li Sûriye bidet heta ku wekû ew dibêjit nehêlana terorê. Ve biz defalarca ifade ettiğimiz halde. Me gelek caran ji wan re got heta ku di vê deverê de bimînin û neçine Rojhilatê Çemê Firatê, YPG, PYD û komalên dîn yê bibe armanca me. Tevlîbûna rastewxwe ya Tirkiye di nav Sûriye de bo şerê dijî çekdarên DAIŞ'ê bû cihê pesna welatên Ewropa û Amerîka, lê armanckirina Kurdên Sûriye rexneka tund li dîv xwe înat. Aujourd'hui, c'est la Turquie. Tirkiyeyê biryara derbazbûna leşkerê xwe bo nav axa Sûriyê da, da ku xwe ji çekdarên DAIŞ'ê biparêze û ev cihê xwe daye. Tirkiye keftiye ber hejmareka hêrişan û dixwazin sinûrê xwe biparêzin, lê her wisa dixwazin hêrişî ser Kurdan bikin. Ew ên şerê DAIŞ'ê dikin. Ev tevlîhevbûne rewşa giştî gir dike û tirsa şerên berfirehti bi xwe ve digire. Hevpeymaniya Nêvnetewî dijî çekdarên DAIŞ'ê xwe amade dikin, bajarê Mûsilê Iraqê û Reqe ya Sûriye ji destê çekdarên DAIŞ'ê derbikin ku şareza bawer dikin hevçûnên Kurda û leşkerê Tirkiye dûrkeftine ji armanca serekî ya hevpeymanan. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.